Mêvanekê me ezîz heye, birêz Welat Kılıçarslan. Dalkurd hûn zanin tîmekî futbolê ye. Swêdê dileyîze heta lîga yekemîn da serkeftinê mezin pêk anîn. Vê hêlê de mîna Atletîka Bilbao û Barcelona çawan welatê xwe da nav dane tîmê hêja ne ew jî tîmekê wisa ye eslinde Swêdê de. Damezrandina wê projeyek civakî bû. Ji bo xort û ciwanê me ji riyê xerab vegerînin. Ê ji derman û kêşandina dermanê ê hişbiriyê û tiştê xerab ku civatê nekin. Da ku bi wê awayî li herêma Dalanayê hat damezrandin li Borlengeyê. Dalana bi xwe navê herêmê yê. Îca kurdeya sawî çêkirin Dalkurd yanî kurdên wê herêmê ê Dalanayê nav ji wê derê tê rast e. Felsefa Dalkurdê ê heta aniha jî hem du nasnameyê me hene. Yek jî em klûbek komeleyek Swêdî ne ji xwe û nasnameyek Kurdî yê. Felsefeyê ku em dikaribin rê û rêbaza Kurd û Kurdistaniyê berdewam bikin, bi xort û ciwanê xwe yê diyasporayê bi taybetî jî li Swêdê bi nedin ji bîr kirin û welatê xwe bi kesên ku di tîma Dalkurdê dilîzin ew ê biyanî bi wan bi xêra wan wek lobiyê jî em dikin yanî ji werzîşê bêhtir lobiyê jî dike Dalkurd. Kurd û Kurdistanê hem li cîhanê û hem li diyasporayê didin naskirin. Felsefa wê bingehîn ew e. Ez bawer im piştgiriya Kurda wextê zêde bibe wê têrê bike yê. Yanî kêm anî em jî dibin arîkarî vî tiştî, em jî dibin hevalbendî vî tiştî, em bi hev re dikarin bikin. Yana Dalkurd bi tenê dikaribe vê zehme vê karî bike, karkî giran e, ez bawer nakim em ê tenê dikaribin ji heq der ji heq jî derkevin. Belkî tê bîra we beriya niha sal û nîvekê du sal e hat behskirin ku wê nav û deng rengê Dalkurdê bê guhertin. Li ser Çapemeniyê bawer kir bi hezara belkî bi dehhezara malper ava bûn, remza Dalkurdê hat bikaranîn yanî piştgiriyek gelek xurt heye. Lê kêmaniya me ku ew piştgiriya heye em nagihînin hevdu yanî em bi wan hevdu nakin yek. Rêvebiriya Dalkurdê ez bêjim an Dalkurd bi xwe weke tîm weke klûb belkî me Xeletiyê me kêmaniyê me çêbûye ku me ew firset ew derfet bi kar naniyê, ji ber lêpirsandina dal kurdê bi rastî di nav civakê de heye. Hindek kêmaniyê me hene dibêjin wek qutiyek girtî ye em we nabînin em we nas nakin. Em jî dixwazin hêdî hêdî bi bi xêra we van tiştanê xwe dikaribin peyamê xwe bidin ji dervê û em dikaribin kesê ku hem bixwazin pîbar bin hem bikin beşek ji vê tîmê em wan jî nas bikin û Bi sefîrî bi bi awayekî em ciyê xwe li devera vekin li bajarê Kurdistanê bêjin her çar perçeyê welêt ku îro taybetî jî em dikarin li bakurê Kurdistanê bi ciyê xwe bi cî bikin, danûstandinê bi klûbê li vê derê bikin, li başûr jî bi heman demê em van tiştana bêtir berfireh bikin. Yanî dengekî bi tevayî jê derxîn, demek dengekî hevkariyek Kurda jê derxîn, yekîtiyek em bi hev re dikarin bi wî şiklî ava bikin. Yanî her xebatê ji bo Kurd û Kurdistanê an Kurdewarî em dikaribin bikin bawer ke em ê bi kêfxweşî bi ser bilindayî bikin û ez bawer im ji xwe daxwazek werê jî heyî ku milet gelê me dal Kurdê nas bikin. Yanî wek te jî kerem kir got dal Kurd çi yî kî yê çima deng jê tune yê. Li vê derê klûbê me yê hene, sazî û dezgehê me ne hene. Em bi hev re dikaribin arîkar bin derfeta ava bikin, civaknasê xwe bidin naskirin, dan û sendinê fikrî û ramanê wan jî bistînin bê em çawa li wî welatê xwe, nav gelê xwe dikarin bi cî bibin. Yanî daxwaz çi ji me tê kirin, barê me çi ye, em çiqasî dikarin rakin û tiştê tûrikê me de heye em dikarin wan jî bi bi hevalbendê xwe re, bi nas û dosta re jî parve bikin. Divê da Kurd welatê min tîne bîra min. Kurek li Swêdê çêbûyî divê ji da Kurd welatê min tîne bîra min. Bi rastî jî da Kurd li Swêdê ya ji diyasporê bi tevayî êdî mîsyonek, rolek wek bira.